Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Em îro li gel mîvanên xwe kombûna çarqolî ya Stenbolê li dor Sûriyeyê gotûbêj dikin. Serkirdeyên Tirkiye, Rûsya, Fransa û Almanya roja Şemiyê ji bo gotûbêjkirina rewşa Sûriyê li Stenbolê kom bûn. Armanca kombûnê ya sereke ew bû gihîştina bingeheke hevbeş di navbera van aliyan de li dor Sûriyê. Ji bilî rewşa parêzgeha Idlibê, alîkariyên mirovahî û amadekariyên nivîsîna destûreke nû ji bo Sûriyê di serê ecendeyên kombûnê de bûn. Ev kombûn çawa bû û gelo wê ti encaman li ser erdê wergerîne? Ji bo şîrovekirina vê mijarê em bi xêrhatina her du mîvanên xwe dikin, Parêzer Imran Mensûr ku li Fransa dimîne û şîrovekarê siyasî Bedel Bûselî ku li Tirkiyê dimîne. Hûn her du jî bi xêr hatin. Kekê Bedel tu li Stenbolê dimînî. Tu dibêjî qezenca Tirkiyê û bi taybetî ya Erdogan ji vê kombûnê yan jî ji kombûnên wiha çi ye? Belê, Recep Tayyip Erdogan hûn dizanin dixwaze dewletbûna Osmaniyan nû bike, wekî em bêjin dewleteke emperyal li Rojhilata Navîn belav bike. Ji bo vê jî em bêjin astengiya serekî ya li pêş dewleta Tirkiye Kurd in, xelkê Kurdistanê ye. Ji xwe lewba Erebîstana Siûdiye piştevaniya Kurdan dike. Ev yek Erdogan dixwaze pêşiyê li Kurdan bigire ku bibin hêz li roj li em bêjin Bakurê Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê. Ev yek. Ya duyem jî li ser mezheba Sunne dixwaze hêza xwe di nav Tirkiye de zêde bike. Ew jî em bêjin ew opozisyonên opozisyona Tirkiye ya Sunne mezheb û em bêjin ya yên radîkal hene li Sûriye taybet li derdora Îdlibê û Efrînê niha dimînin. Erdogan dixwaze bandora wan li Sûriyeyê zêde bike. Bi vî şêweyî hem pêşiyê li dewletbûna Kurdan bigire, em bêjin yan ji dewlet federasyona Kurdan bigire, hem ji hêza xwe em bêjin ya Îslama Sunne li Rojhilata Navîn xurt bike. Her weke din dewleta Îranê jî ji bo Tirkiye pirsgirêkeke serekî ye. Îran jî ji bo Tirkiye pirsgirêk e. Dixwazin bi vî şêweyî em bandora Îranê ya li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriye kêmtir bikin. Belê. Baş e Kekê Emran em dizanin yanî Tirkiye, Îranê, Rûsya berê kombûnên wiha çêkirin li dor Sûriyê. Lê derbasbûna welatên wek Fransa û Almanya tiştekî nû he di terazûya wek dibê hewlên çareseriya rewşa siyasî ya Sûriyê de. Tu dibêjî çima Fransa tevlî vê kombûnê bû? Belê, spas ji we re û bi xêr hatin hûn û temaşevanê xwe û mêvanê tenê hêja. Ev ev karekê çêbû îro ro wê karek din jî çêbibana nêzîk yanî karekî din jî wê li Brîtanya çêbibe û belkî karekî di çêbibe jî ji Vatîkan jî wê kar pir bibe li dora Sûriyê ana di vê demê de. Kombûna Ewropa, Almanya û Frensa îro ro li Tirkî gelek mesaj hene ji gelek cîhada re. Yek jê em karin bêjin Îranê ne ne nexwestin yanî Îranê hûn berê zanin Tirkî, Îranê û Rûsya xwe birene. Îranê nexwestin ji bo ku bêjin Îran ne me re ye. Ya di dwa jî Ewropa ke Ewropa weke Frensa weke Almanya dixwazin ve weke hêzekî enternasyonalî û xurtayî li kar bînin ji bo Sûrî. Ji ber wilo dixwazin vegerin. A gelekî giring e ji Ewropiyar jî Mesela penabera ye. Penaber îro roj li Idlibê ev xet bê danîn bi alîkariya Rûsya û Erdogan bê danîn sînorekî nû çêbir hundirê Sûrî û perçe bibe xweşik û ew 15 kîlometr bê çek bimînin. Eva ya karekî xurt ji bo sê milyon ev kesê dane hev ji hundirê Sûrî de ê ku opozîsyonê ne dijî rejîma a dîktatorî a Şamê. Ev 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 xelkê angî hundirê Sûrî bimînin gelekî giring e ji Ewropya re dernekevin. Ji ber wilo gelekî Presê dikin li ser Tirkî û Rûsya xwe ji Îranê berdin û nerîna Amerîka weke hûn zanin yanî hazirbûna Frensa li vê rûniştinê weke hazirbûna a Amerîka ya vana pevrek gişî dikin yanî Amerîka û Frensî ve weke em dibînin yanî gi Frensa hazir bûye weke Almanya jî gi her du bajarê gelkî xurt in gi bêjin va em hene yeka heyî girîngek heyî jî di nav Ewropiya dîro ro tê gotin gi heger Ewropî vegerin hêzek xurt jî. Evana mesaj diçin heta ji Brîtanya re jî, ji ber ku îro Brexit çêbûye û Brîtanya belkî derkevin ji Îtîhada Ewropî, ji ber wilo mesajkê xurt dişînin ji heme aliya re no va em hene va em dixwazin Baş e keke keke Emran yanî tu dibêjî ji ber gelek pirsyar dibin di derbarê ku çima Amerîka di proseyeke wiha de ne beşdar e. Yanî tu dibêjî lihevhatinek heye di navbêna Amerîkan û Fransiyan û Elmanan de di vê derbarê de ku Elmanya û Fransa biçin û eynî helwesta Amerîka di vê kombûnê de nîşan bidin? Amerîka çimî hazir e? Wexta ku Fransa hazir be Amerîka hazir e. Bala xwe bidêne hêzek li erdê li Kurdistana Sûrî hêzên Frensî û Amerîkî pevre ne êg şer dikin û heta firok jî firokê êg xurt gelekî kar dikin li hundirê Kurdistana a Sûrî firokin Frensî ne firokê Amerîkî re ne. Îzen Frensa û Amerîka yanî perça kurt in. Tevgê hinkî tevhevî heye a ekonomîk di nav Almanya û Amerîka jî heye lê evana dîsa di wexta dikevin yanî dikevin warê polîtîkê de ji ber ku bi rastî jî tişkî bêjim gelekî giring e. Ev yanî her çar bajar welana bibin 5 û 6 grûbnên li hundirê hev li hundirê Tirkî li dora Sûrî nerîna wan bi nisbê weke miletekî Sûrî ne em di fikra me de ji bo me na ew nerîna wan dûrtir bi gelekî jî yanî ewana karkî enternasyonalî dikin nav hev de yanî Rûsya îro ro wexta gitê Sûrî ne ji bo beş miletê Sûrî ya parêzkirina yanî biparêze Beşar el Esed na nerîna wan î stratejî heyî ji dûrbûnê re yanî wana gişî dixin nav hev di polîtîkê de û dikin baqekî û melefê Sûrî dînin ser tawlê di hundirê wê qal dikin ji ber ku em gelekî girîng bêjin şer li ser erda Sûriyê lê şer enternasyonalî ana hîn nebûyî şerekî kuşt kuştinê weke di nav dewletê enternasyonalî de lê ev şerê ana gidibe giş şerên li nav dewletên enternasyonalî de ne ser erda Sûrî ne lê ji bo berjewendiyên dervî Sûrî. Belê. Tirkî Pêwendiyê wê li ser Kurda ye û li ser nû Erdogan xurt bike jî û Tirkî gelekî kar dike di vî alî jî bo çika xwe vegerîne. Ji aliyê din jî yek em Belê belê xala te zelal bû keke Emran ez ê biçim cem kekê Bedel. Kekê Bedel yanî di vê kombûna han da her hal van çar welatan li ser gelek xalan li hev kir. Ez bawerim li ser şeş xalên sereke li hev kirine. Yek ji wan xalan ew e ku hemiyan soz da ku dibê Axa Sûriyê yanî Sûriyê wek yek welat be, axa Sûriyê neyête parçekirin. Te jî di destpêka axaftina xwe berê de te behsa Kurdan kir. Tu dibêjî ev nîşaneke yan jî peyameke ji bo Kurdan ku qet bi perçebûnê nefikirin ku herhal berê Kurd jî pê nafikirine. Yanî tu dibêjî çima ev xal di serê vê ecindê de bû? Niha em bibêjin ew dewletên ku hene heger hêzek rava bêje ez ê wan dewletan parçe bikim wate ew e ku mena ew e ku li dij em bêjin peymanên navneteweyî derdikeve. Vêca dewleta Tirkiye ji bo ku Kurd nebin xwedî federasyon û xwedî statu vê hincetê dide pêş. Yanî dixwaze dewletên Rojavayî û Rûsya qanî bike ku Kurd dixwazin li dawiyê bibin dewlet. Dewma em ê pêşî li vê derê bigirin, em nahêlin ku dewleta Sûriyeyê û dewleta Iraqê parçe bikin. Tirkiye bi vî şêweyî dixwaze wan qanî bike. Ev hincet e ku Tirkiye daye pêş, lewma dibe ku tiştekî wisa bê gotin. Lê belê tiştekî girîng heye ku Fransa di kombûnan de heye. Heger em bibêjin Almanya tenê hebûye ji bo Kurdan xetereyeke gelek mezin bû. Lê Fransa ji serî de dostê Kurdan e. Ew cihê ku Fransa lê ji aliyê em bêjin yasayî ve Ez bawer nakim bikarin li dijî Kurdan make zagonekê em bêjin qanûnekê derxin. Fransa sîgorteya ji bo Kurdan. Ev tiştekî baş e. Lê ji xwe wekî we jî amaje pê kiriye Kurdên em bêjin xwedî desthilat, xwedî hêz li Rojavaya Kurdistanê ew jî li çar parçeyan li dijî dewletbûna Kurdan in. Her kes vê dizane. Lewma bi eslê xwe wateyê wê ew e ku dewleta Tirkiye di kombûnê de xwastiye dewletên Ewropa em bêjin qenaetekê ji bo wan çêbike ku dê Sûriyeyê parçe bikin ew jî nahêlin Kurd ev tişta der yasayî bike. Ji ber wê yekê dibe ku tiştekî wisa hatibe got. Baş e kekê Emran ez vê enî pirsa xwe ji te jî bikim yanî vê di va xala di serî de di van xalên ku di kombûnê de hatî xala sereke ew e wek me gotî ku Yanî daxwaza yekbûna axa Sûriyê tê kirin. Tu dibêjî wek KK Bedel dibêje ku ji bo Kurda ye yanî Erdogan dixwaze vê bike bihane ji bo dijî Kurdan bê yan jî tiştekî berfirehtir di vê derbarê de heye û eger wa be eger peyam ji bo Amerîkan be çawa wê Frensî û Elman vê yekê qebûl bikin? Sûrî perçe bûye li li weke yanî di waqe de di ser erdê Sûrî perçe ye, Sûrî nema bi yek. Ev yek ji a dua Sûrî em bibînin weke sînorên polîtîk ana hîn di warê xwe de maye. Lê tu bibînî jî ji heme aliyan Sûrî hatiye qetandin. Yanî ji alîkî di Libnanê de Hizballah gelek ji xwe re biriye, ji aliyê jor de Tirkî gelek ji xwe re biriye, ji aliyê binî de Heşd Şe'bî derbas dibe digê heta Dêrê. Yanî evaya giş sînor nemanî Sûrî re. Lê evaya giş ser pirêsê tê gotin. Helbet wê bêje her dewletek rûniştî û her bajarek rûniştî ji her çar serokê rûniştînê wê berjewendiyê xwe bêjin. Yanî we dît rûniştina wan gelekî ne baş bû vê dawiyê. Yanî Erdogan got ez dixwazim min û bi şerê Kurda bikim û ê PYD'ê bikim ji ber ku terorîst in. Ê ê Putîn got divê Îranê bê û divê em berjewendiyê ê Rûsya bi cî bînin û divê berjewendiyê Beşar Esed cî bê. Ewropa got em dixwazin ev şer çênebe, yanî wê jî berjewendiyê xwe got, em dixwazin ev şer çênebe ji bo ku wek dibêje xelk li hundirê Idlib bimîne penaber çênebin. Herek berjewendiyê xwe nere. Lê ev rûşna Nerîna min di bes mesajek tenê biçûk bû, divê ino bêjin em Îranê dervî şer dikin ji ber ku daxwaziya a pêşî a Amerîkayê û a Îsraîlê. Divê em vî tiştî xweşik nas bikin. Amerîka gi hazir nabijî lê ji taliya wê na ew a gi tê gerandin û a gi tê meşandin. Helbet wê Erdogan wê bêje û ê dijî wê bêje wê bê wela ez naxwazim yanî terorîstê ê Kurda bên cîn. Ji ber ku hûn berê zanî yanî nexweşiya pir mezin a Tirkî nema rejîma Sûrî û nema heta opozîsyona Sûrî û Destê wê de yê hemê wênî ê pêşî wê dawî gi ev kurdê gi tiştê kirine feredan bi cî neyê. Lê em ê bêjin jî bi xweşkayî ino Amerîka û em dibînin jî gi karekî nû çêdibe gi ev şerê ê di nav ê polîtîk de şerê polîtîk di nav kurda de bê mebestandin û ana û gi tiştekî nû çêbibe û nerînek nû çêbibe di riya Amerîka de û di riya Frensiya re ji bo kurdê Sûrî wê çêbibe. Belê. Baş e kekê Bedel, xala duyem e ku van aliyan li ser hev hev kirî ew e ku divê pêk ve şerê terorê bikin û agirbesteke berfireh li seranserî Sûriyê ne tenê li parêzgeha Idlibê bête ragihandin. Tu dibêjî yanî ev welatane ta kîjan astê wê bi ser kevin di demekê de ku gelek hewl berê çêbûn li çil Cinêvê bi çil Asîtana bû çi Amerîka hewl da ku Hindek agirbest li li Sûriyê çêbe û lê têk diçû. Tu dibêjî vê carê wê bi ser kevin? Ya rastî em dibînin ku dewleta Amerîkayê li wê ne li wê derê ye lewma gelek zehmet e. Lê belê em dikarin bêjin ji aliyekê ve dewleta Fransayê wekîlê Amerîka ye di wan civînan de. Lê belê ji bo ku ser bikeve divê Rûsya, Îran û Em bibêjin Tirkiye û Amerîka û dewletên Ewropî di kombûnekê de bin, vê kombûnê erê bikin hemû bi hev re bin. Yanî parçe parçe gelek zehmet e ya rast ez wisa dibînim. Belê. Tiştek din jî heye mesela dewletek diçe nav xaka dewletek din dagir dike, diçe nav xaka wan de ji bo berjewendiyên xwe. Lê Tirkiye tenê ji bo ku Kurd negihin mirada xwe dewletan dagir dike, diçe nav axa dewletên din de. Ji bo ku Kurd li wê derê li Rojavaya Kurdistanê negihin mirada xwe çi ji destê Tirkiyeyê bê dê bike. Ê Kurd ji li wê derê hêzekî serekî ne. Lewma heta ku ev pirsgirêka Kurdan û em bibêjin ev helwesta Tirkan ya di wan kombûna de û ku Tirk piştevaniya opozisyonekê dikin, ev tişt neyên pêk anîn, sererastkirin, dirustkirin gelek zehmet e. Belê. Baş e kekê Emran, yanî em dizanin Têgeha terorîzmê li Sûriyê hinekî berfireh e. Hinek yanî bi taybetî em bi behsa van çar welatan dikin. Yanî xwendina van her çar welatan ji grûpên terorîst e li Sûriyê ne wek hev in, li dijî hev in. Di demekê de ku Tirkiye hinekan dibe terorîst, renge Fransa wan nebîne terorîst. Di dema ku Rûsya hinekan dibîne terorîst, renge Tirkiye nebîne yan Almanya nebîne terorîst. Tu dibêjî ew ê karibin li hev bikin di vê demê de ku bibêjin ev grûp li Sûriyê terorîst in divê şerê wan bê kirin û ev ê dijî nermerê ne divê piştgiriya wa bê kirin? Na, em nekarin bêjin ji ber ku her yek grûpek wî heye li ser erdê û ev grûpê hanikê li gor berjewendiya vî bajarê enternasyonalî dike. Yanî ev grûpê ki çêbûne ji opozisyonê aliyê ereba, em bi rastî me bêjin bi dilkî şewacî Sûrî ne lê ana giş bûne berjewendiyê ê van mileta. Yanî berjewendî keyî bi Qeter re, Berjewendî key bi Siûdiyê re, berjewendî key bi Tirkî re û êgê mavê xwe parast heta gi sê sala çar sala Amerîka û Frensa li wan geriyan gi leşkerin xurt bin. Ê Kurd bûn ji ber ku ew zanin bê armanca Kurdan ne bes nû bibin şerê terorîstê bikin, armanca Kurda ji lo meztir e, armanca Kurda tiştekî nû çêbibe li hundirê Sûrî, ji federalîzmê çêbibe heta bigê karekî wek dibêje destaya çêbibe ji aliyê Kurda de, dikare bi vî miletî biparêze ser erda wî ya dîrokî. Helbet wê em ê em ê vegerin dîsa biryara a 2224 a hatî danîn. Ev biryar gelekî giring e ge ev terorîst ji hev derkeve lê kesekî bi cî nanî. Hûn berê zanin biryar di di hat stendin li Cinêfê lê Sûçî bi destê de Mistora kir çar perçe. Ew çar perçe çi bûn? Be hewkeme bû yanî wek dibêje destayekê çêkin ji bo bibe ji dêvla rejîma Sûrî opozîsyonê Sûrî îdare bike ji 100 kesî be û dû rakê destûrek bê danîn û dû rakê jî hilbijartinek çêbibe bo Kurda û ji bo milet giş yanî hilbijartinek çêbibe ji bo kî be. Ev giş çênebû ana çi dikin ana ana gişî dibêjin jî ji ana û serê salê divê destayek bê danîn ji bo destûra bê Sûrî bê danîn bê gi bêjin ev terorîstkî ne û ev şerê gi dikin çi ne ana. Lê em ê bêjin gelkî zelalî Emerîka û Frensa û Herhal ez kekê em re ez ê bêm ser mesela nivîsandina destûrê. Ez biçim cem kekê bedel yanî di di xalê ez bawerim xala siyem a ku van aliyan li hev kirî de van her çar welatan li kombûna Stenbolê ew e ku bingehekê ava bikin ji bo çareseriyeke siyasî ji ji Sûriyê re. Tu dibêjî kekê bedel çareseriya siyasî wê ji bo Sûriyê bi çi rengî be? Bi rastî çareseriya Sûriyeyê gelek zehmet e bi awayekî siyasî yanî gelek sal jê re dibin ji ber ku em bêjin nêzîkbûna dewleta Amerîka û Fransa û Kurdan gelek cuda ye ya Rûsya û Tirkiye gelek cuda ye Îran ji her wisa li gor xwe gelek cuda nêzîkî çareseriya siyasî dibe. Ka çawa li Iraqê û Başûrê Kurdistanê bi salên dirêj in bi awayê siyasî pirsgirêk nehatine çareserkirin. Min bawer e dê li Sûriye gelek demdirêj be, dê gelek dirêj bikêşe. Lê belê ya muhim ew e ku ji bo çareseriya siyasî niha makezagon em bêjin qanûna dewleta Sûriyeyê ya dahatiyê tê amadekirin. Ya muhim ew e Kurd tê de bin û mafê xwe tê de bidin nivîsandin. Ew muhim e lê ew nayê wê wateyê ku wê qanûn zû bi zû bicih bê. Salên dirêj jê re divên. Lê belê min bara û qanûna bê nivîsandin dê nêzîkî sed salan berdewam be. Pirsgirêka siyasî gelek zehmet e, ez wisa dibînim. Kekê Emran, yanî di van axaftinan de her wer jî te jî di axaftina xwe de behsa nivîsandina destûrê kir. Gelek behsa vê yekê dibe ku divê destûreke nû ji Sûrê re bê nivîsandin lê em dizanin ku rejîm jî vê destûra nû qebûl nake. Yanî qebûl nake ku destûreke nû ji Sûrê re bê nivîsandin. Tu dibêjî ev alî wê ta kîjan astê bi ser kevin di di çêkirina komîtekê de ji bo nivîsandina destûrê? Tiştê bêjim bi zelalî yanî ne nerîna opozîsyonê û ne a ne a rejîmê jî gelekî heye divê destûra bê nivîsandin. Ev destûra bê nivîsandin bi biryarek enternasyonalî bê stendin ji bo ke bê danîn û bê li ser Sûriyê bê wek bê qefqandin aplîkasyon. Bes em ê xweşikayî bêjin ev destûr bi rastî gavekî der yanî dereng hatî pêşî û a didwa gavek berî wî hebû li gor biryara di do do sar a hat danîn Cinêfê gelek hewkeme çêba yanî wek desteyek çêbiba ge ew ge bi Sûrî ge bi kar bîne heta ge bigê em destûrekî deynin û heta ge em bigêne hilbijartinek çêbibe û dûra kê wek bêje sekûrîtê jî manek çê bi Sûrî ge ev milet karibe dengê xwe bide bê çi dixwaze. Ev tişt gişt helbet ana zû bi zû çê nabe wê demek baş e lazim e lê ji weda ge ev Jeffrey girtî melefê Sûrî ji ev bûyî belkî mehek girtî melefê Sûrî ji Amerîka gelekî ev ev press çêbûye ji bo dijna destûrî çêbibe li ser xelkê gişî ji aliyê Amerîka û ana ji wek min got jî do em ê bêjin civînek hebû li li Vatîkan ji bo xatirê tişkî nih bê bêjin ana ji bo xatirê mubadera çêbe ji bo destûra Sûrî be û ev de Sûrî bê bê guhertin. Ji ber ku ez nerîna min de heger miletê Sûrî Sûrî qayîl nebe tev rejîmê û tev opozîsyonê jî ge ev Sûrî bibe federalîzm ya bê îde bibe wek dibêje la merkezî wek dibêje yanî ev hangê giçê nebe li hundirê Sûrî Sûrî cihê heşkere perçe bibe. Ji ber ku ew bi xwe federalîzm yanî newek ji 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 perçebûnekê lê li hundirê sînorên polîtîk mero dimîne, mero pev dikar dike lê her yek ji aliyê xwe de karê ekonomîk, aliyê xwe de li ser erda xwe, li ser mentiqa xwe kar bi cî tîne ji bo xatirê miletî wî na bi pêş keve. Ev karê hanîkê wê bi Sûrî çêbibe. Û wê hêdî hêdî bê bi ser de, bi rastî destûr em nizanin kengî bê danîn, ji ber ku ana gelek guftûgot hene. Yanî va ana ez zanim ji ser nav hatibûn danîn û ana xwe xwe kişandin. Got gelek stres li me tê û em dijî tiştê xwe Belê. Nerînê xwe Helbet Sûrî wê çêbibe heta belkî navê Erebiyê jî bê raştin û helbet girîng e jî serok de wîna kim bikin li ser yanî power a sulta a çê dibin hundirê Sûrî jî divê Sûrî hebkî bibe perlemanî têkeve destê milet de. Ev karê ankê giş demek pir jê lazim e û dema a terorîstê va hûn dibînin îro ro DAIŞ Ji nû vir vegeriyaye li Dêrê ji aliyê Iraqê ji aliyê Rebîa de. Baş e. Ev kar demek pir jê lazim e. Belê belê de ez em ê berdewam bin lê divê ez biçim bi navbirek bîner hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em berdewam in di şîrovekirina kombûna çarqolî ya Stenbolê li dor Sûriyê de kekê bedel yanî yek ji xalên em her carekê behsa xalekê dikin em dibêjin xala sereke ye bi rastî jî eva hemî xalên sereke ne di kombûnê de hatî birin ew e ku renge sedema ku dihêle ku welatekî wek Fransa û Almanya beşdar be di vê kombûnê de ew e vegera penaberên derve bo Sûriyê vegera penaberên Sûrî Tu dibêjî Tirkiye û van welatana wê çiqas bi ser kevin di vegera van penaberan de di demekê de ku em zanin penaberên gihîştî wan welatana wê hewl bidin venegerin. Belê rast e. Niha heger ew penaber du, sê, çar sala em bêjin du sê salan li Tirkiye bimana vegera wan hêsan bû. Lê êdî ev dem gelek dirêj bû, gelek ma dereng êdî li vê derê niştecih bûn, her kesê ji bo xwe karek, jiyanek nû peyda kir. Êdî elimîn vê derê rengê em bêjin Tirkiye, rengê Stenbolê, rengê em bêjin Enqerê û bajarên din girtin. Ji wan re êdî ev welat ne xerîb in, welatên xweştir in ji Sûriyeyê jî. Zarokên wan li Tirkiye dest bi xwendinê kirin, li Tirkiye dixwînin, her wisa ji bo Herêma Kurdistanê jî em dikarin bibêjin. Belê. Lewma vegera wan gelek zehmet e. Çimkî gelek deng dereng ma û diyar e wê derengtir bibe. Ez dikarim vê bibêjim yanî hingî derengtir be dem ewqas gelek zor û zehmettir dibe vegera wan. Belê. Baş e kekê Emran, yanî em dizanin renge fişarek ji aliyê van welatên Ewropî de jî bibe. Ne tenê daxwazek bê bêjin, ji penaberan bixwazin ku vegerin, renge fişarek bibe. Di awayê wê yê pratîkî de li ser erdê welatên Ewropî, em behsa Elmanya bi awayekî giştî dikin, yanî çawa dikarin bihêlin ku penaber vegerin? Em ê vêya zelalî bêjin, belkî pirsa te hebkî wilo yanî wek me malûmat ya înformasyon jê kêm bi rastî. Ji ber ku wexta ku Ewropî dibêjin penaber bera vegerin, ne qesda wan penaberê gigiyayê Ewropa. Divê em vê xalê gelkî zelal bikin ji milet re. Ê penaberê ê gi vegerin dirê Sûrî kesê gi li her çar bajarê dora Sûrî mane û her pênc yanî yanî Îsraîl bi, Libnan bi, Tirkî bi, Urdun bi wela Iraqê bi jî heta bi Kurda ew pêşî Ewropî bi bera ev xelkê li dora li dora Sûrî mane ew vegerin ne ê li giyan Ewropa ê giyan Ewropa ne nû naxwazin vegerin dibêjin wexta ku bixwazin vegerin Avaya nerînek wan e. Yanî wek dibêje divê bi rîza wan be heta vegerin hundirê Sûrî. Avaya timan etina ana jî Weye kekê Emran bes em dizanin statûya gelekan li wan hin li welatên Ewropî jî hîn bi 100% serrast nebûye. Yanî hîn mafê mayîna berdewam li wan welatan gelek ji wan bê maf mane. Yanî tu dibêjî ev ne planeke ji bo vegerandina wan jî? Belê ana Ewropî timî dibêjin jî bi zelalî dibe wexta ke em du sala din ya sê sala din û ne a daim yanî ne a timî bi ev yanî ev îqama wan li vir evana giş dibe em ê binerin li hundirê Sûrî binê bê çi dibe. Lê bi rastî wek em dibînin ke ew dibên çi li ser prêsê û hikûmetê wan ew ana pêxgava pêşî eg Almanya bi Fransa ser kar dikin û penaberê li dora Sûrî vegerin hundirê Sûrî û negên Ewropa ji ber ku pir in em zanin bê 4 milyon penaber îro rol dora Sûrî ne heger ne pênc bin 4 milyon zarok hene bê xwendina li hundirê Sûrî ê li hundir û ê li derve evana giş Ewropî dixwazin evana giş negên Ewropa û karê xwe bikin li hundirê bajarê xwe vegerin ser erdê xwe ji ber li ez ê xalekê piçûcik bêjim ji ber li wexta gerîcîmê qanûna deh derxist Age wexta ge miletê yanî milkê xelkê sadirî ji wan di dimnê sî rojî de Ewropa yek ji wan Elmanya gelekî kar kir li ser ge vê qanûnê hesif bike û rajê ji ber ku ev xanan ke yanî bi mana eno kes kî nema ve kari vegere. A di dwa Ewropî ez ê bêjim bêjim a du Ewropî dibêjin. Ka ana ji me re bêjin penaber êl Sûrî pir in ya penaber êl Filistînê ji ber Îsraîl bazdan pir in. Em dinerin ana penaberê Sûrî ji ê penaberê ê Îsraîl ê 40 80 pirtir in ê ku derketine dervî Sûrî. Em zanin yanî Erqamê Mutehîdê bêndor neh milyona derketine. Fe neh milyon û tu binere bê penaberê Filistîn neh milyon bêtir in bi gelekî belkî ji miletê Filistîn jî bêtir in heta derketin dervî Sûrî. Ji ber lo ew dibêjin ev penaberiya ku çêbûyê zehmet e gelekî vegerin lê me em ê bişoxilin pêşî li dor ê dora Sûrî ê karib veger malê xwe. Belê. Baş e ez biçim pirseke din kekê Bedel em dizanin Tirkiye doh rojekê piştî kombûna Stenbolê Gundên sînorî bi taybetî li aliyê rojhilata Çemê Feratê bombebaran kir, topbaran kir. Tu dibêjî Tirkiye erêkirineke wek dibêj di bin masê de ji van welatan wergirt ku vê êrîşê bike? Ya rastî di pêvajoya Minbicê de min gelek baş şopand û ez gelek li dûv çûm. Min li wê derê dît ku ew çenda min fam kiriye ez tê gihiştime. Dewleta Emrîka rê dabû ku Tirkiye biçe di Minbicê de. Lê belê yekser dewleta Fransayê ku em ez Fransayê wekî dewleteke dostkurd yekane dostkurd didim nasîn. Dewleta Fransayê yekser artêşa xwe leşkerên xwe birin Minbicê de û li wê derê destûr neda ev peymana Amerîka û em bibêjin razîbûna Amerîka û Tirkiye bi cih bê. Belê yanî baweriya Kurdan gelek zêde bi Amerîka siyaseta Amerîka nayê ya rastî têgihiştinek wisa çêbûye taybet piştî em bibêjin Efrînê û hele hele piştî Şingalê û Kerkûkê û Mexmûrê baweriya Kurdan şikestiye ji bo em bibêjin Amerîka lê belê Ez bawer dikim Amerîka qanî jî bibe, dewleta Fransayê ya dostkurd destûrê nade Tirkiye êrişekî berfireh bibe ser Rojavaya Kurdistanê û destûrê nade Kurd di makezagona Sûriyeya nû de bêpar bin. Baş e kekê Bedel yanî çi nîşan nînin ku çima rojekê piştî vê kombûnê Tirkiye gundên sînorî yên Rojhilata Çemê Feratê topbaran kirin? Tu zanî ez bawer dikim ji ber gelek tiştan Tirkiye ev gav avête ya yek yek ji ew e ku hinek şert avêtine ser mêzê ser maseyê diyar e dewleta Fransa û em bibêjin heç wekû Emrîka jî ew tişt qebûl nekirine Tirkiye jî dixwaze helwesta xwe nîşan bide yan hûn ê hinek tiştên gotinên min bi cih bînin yan jî ev aloziya li Rojavaya Kurdistan em bêjin taybet li gor wan li Bakurê Sûriyeyê ji layê çekdarî û leşkerî ve çareser nabe. Tirkiye jî dixwaze helwesta xwe yanî nîşanê Amerîka û dewletên Ewropî bide. Heger hûn biya min nekin wê kaos berdewam bike. Dibe ku tiştekî wisa Ev xal zelal bû. Kekê Emran yani tiştekî balkêş di vê kombûnê de ew e ku Îran beşdar nebû. Îran divê ew kombûn diba pêncqolî ba li şûna çarqolî lê Îran nebû. Tu dibêjî çima Îran beşdar nebû? Yanî hûn berê zanin du mihwer hene, yek jê aliyê Rûsya û Tirkî û Îranê ye û aliyê din jî wek hûn zanin yanî aliyê Xerbê ye û Amerîkayê û Brîtanya jî. Ana civata ku belkî meha bê çêbibe li Brîtanya jî dîsa Îranya, Îran ne medû û belkî Botîn jî ne ne medû be yanî ew mesajeke ana ku Ewropî kar dikin ku vî hersî dewleta ji hev xin yanî ev yekbûna wan yek jê me xuya bike ana çarê mehê Piştî ku petrola a Amerîka qut bikin ser Îranê ji heme aliya de, em ê binerin binê bê Tirkî wê çi bike hela wê Tirkî wê bi Ewropîya bisekine û bi Amerîka ya wê bi Îranê bisekine. Di vir de xanek zelal heye yanî Îranê wexta ku jê dibêjin neyê ev mesajekî xurt e bi mana nema destê te li Sûrî gerek e û nema destê te li Yemenê jî û ne li Libnanê jî divê te qut bike. Helbet ji ber lo Botîn yanî got got divê Îranê hazir be bi me re cara bê lê em berê Karê çê dibe enternasyonalî divê Îranê bişkê siyaset Belê xala te zelal bû kekê Emran em digin dema dawiya dema bernama xwe spas Emran Mensûr parêzer tu ji Fransa bi me re bûyî û şîrovekarê siyasî Bedel Bûselî tu ji Tirkiyê me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Bînerê hêja li vir em digin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Saleh Têmjer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.